ببونەیە ساڵڤەگەڕا یەکەمین ئادا مەزراندنە ڕێڤەبەریە خۆسەر ئا دەموقرات لە باژارێ قامشلۆ و بە بەشداربوونا هەمی پێکهاتیên هەرێمێ و ڕێخستنên سیاسی و civaka sivî li hola rawabî ev bone li dar ket. Têde karê rêveberiyê li ser dirêjahiya salekê hatin erxandin. Xwesertiya milletê, biryara milletê, êdî evena pir sazî hatin avakirin dema vê rêveberiyê de ev salek berdewam bû. Hem sazî hatin avakirin, hem rêveberî şaxê xwe firekirin. Gelek zagon derketin, zagonê yêgo pir hinek pirsgirêk hebûn mabûn sekinî yan jî astengî hemberî we hatkirin. Ev rêveberî karî bû aramiyekê rojava çêke wisa jî gelek pêkhatiyên herêmê dabijînê birêxistin bike. Bi rastî tiştê gelek balkêş tanha aramî gelek xurt di menatiqê me çêkiriye tecrîbak nihe di rojhilata navîn de em bihêvînin bo Sûriya pêşerojê jî di vê tecrîbahanê re bibûhire û aramî di tevayî Sûriya de çê bibe ne di tenê di menatiqê Kurdî de. Tevî got ev rêveberî nikarî bû hemî pêkhatiyên herêmê tevlî xwe bike, lêkarî bû gelek sazî û partiyan hinbêz bike. تمثيل كردات دكيمو تمثيل بيكاتين عرب وسريان دكيمو لداليه خدمي داليه سياسي داليه قلق الينا د مكاريبو هنك داخوازي فان بيكاتيا بيكبانيانا Rêveberiya Xweser a Demokrat Hewldana yekemîn li Rojavayê Kurdistanê û li dirêjahiya salekê karî bû karekî serkeftî bike. Ekrem Salih, Orient News, Qamişlo.